هر دم خوش به وکی گلار و گش به هبی هر دم خوش به وکی گلار و گش به و شر رميه herkes beşer mümkün bime lakin am beşer nikan bime Dengigen dengi her çarparçayı Kürdistan'a. دنگه گلتن باشکودارن هجایی رو 28 گلان 2024 سهشنبه بروکسل ساعت 9 آمده ده. امن اوچین سرسی به پیشکش بکن دم آزادی ریبر اپویه. لخارپتی لبجهی نافچه پالو تفگر داگیر کری دست پیکرن ارتشا ترکا داگیر کرد باکوری کردستان لبو تفگر خویا عسکری دومینه عسکرین داگیر کرد لتخ ماگوند اکرکی کو بسر نافچه پالویا دست به ایریشن قرکرین کر دو پشتی نیر و گلک عسکر لبجهی گوند اکرکی کمین دانین کتن و در کتنا گوند هاتیه قد خیکرن عسکر لبو تفگر خویا لهرمه برفره دیکن لإيران جزای idame جبو گرلای HPG اتهم Özdemir hateri kirin. Gerlay HPG اتهم Özdemir binasnav regeş 23 Haziran 2019 han لقادا kevri sipiya herema Kaleniye de encama şerebi muhafızın şoreşeyen İran'ı rederketi dahat edilgirtin. Navenda ragandun çepemeniya HPG 28 Tırma 2019'dan da yani dabu ragandı buku vi şeride gerlayk şehit bu gerlayk ji ve birindari dil ketiye destehezen İran'ı. Hadzanın kurre geçti sala 1997'dan da la agiriye jidayik buye u da sala 2004'dan da tevli PKK buye. Devlete İran'ı pişti Susi mehen regeş derxiz dadgeha şoreşe ya lbajarê xoyê piştî darizandineke Kurd di 15 Adara 2022'dan de cezayê îdamê li hate birîn. Rêxistina mafê mirovana Kurdistanê ragihand ku rêgeş li girtîgeheke li Ürmiyeyê tê girtin û cezayê wî yê îdamê ji alî dadgehê bilind ve hatiye erêkirin. KCDK faşistan erişi nöbet azadiye kir xwedî çalakiyê derbikevin Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistanê li Avrupayê KCDK bi daxuyarekê êrişa koma faşîstên Tirk ya li Strasbourgê li dijî nöbet azadiyê şerbezar kir got bi pêşektiya însiyatîfa ji Abdullah Öcalan ra azadî ji 25 Haziran 2012 ve li Fransa bajarê Strasbourgê nöbeta azadiyê bi biryardarî dewam dike. Ev çalakiya ku di dîrokê de çalakiya herî dirêj ve roja 25 Haziran sala xoya 19 tamam bike. Ledi 27 Gulanê de komên faşistên Tirk êriş nöbet azadiyê kirin. KCDK da zanin ku helwesta êrişkar û polîtikên kirinmizekirina desilatdariya Fransayê ku li dijî têkoşîna azadiya Kurdan di domîne cesareta koma faşistan. Eşkereyê ku ev êrişa li dijî nöbeta azadiyê bi helwesta Fransayê re girêdayiye. KCDK bank li desilatdariya Fransayê kir ku li dijî provokasyonan helwestê bigire. KCDK bank li gelê Kurd û hem Kurdistanê li Avrupa kir ku bi girseyî xwedî li nöbeta azadiyê derbikevin. Ji Komîteya Amadekar a çalakiya nöbeta azadiyê Zülküf Bingöl têkildarî êrişa faşîst axivê got êrişa faşîzan di nîvê rojê de hate kirin û zirarê matî çêbû. Êrişkaran ji me re gotin em hatine tola Brükselê hilînin. Em dibînin riya çareseriya demokratîk û aştiyane ya pirsgirêka Kurd د İmraliyere derbastı ve rêbereme îradeya me ye û bêyî mîsogerkirina azadiya wî çareseriya demokratîk ne pêkane. Devlet û desilatdarî hew dide şer li dijî Kurdan li her derê kûr bike. Divê gelê Tirk baş zanibe ku ev şer ne tenê dijî gelê Kurd e li dijî gelên Tirkê jî. Zülküf Bingöl dest şankir ku ev êriş nikare me ji rêberê me û ji daxwaza me ya çareseriya demokratîk û aştiyane dûr bixe. Em bank li gelê xwe yên welatparêziyên li Awropa û dostên gelê Kurdekê ku hîn xurt خودی چالاکی آمه در بکویم.
Çalakya girtiyen siyasiyen Kurt li zindanên Tirkiye 184 rojin devam dike. Li zindanên Dewleta Tirk Çalakya ji bo azadiya rêbera devam dike. Girtî 184 rojin di çarşûya pengava ji rêbera azadî ji pirsgirêkira Kurt re çarê serî tevî hemû êrîşan li ber xwe didin. Ji çarê Nîsanê ve dadgehên dewletê boykot dikin û dernakevin hevdîtinê bi malbat û telefonan. Malbatên wan jî ji bo bibin dengê wan û daxwaziyên wan dest bi çalakya deng bide azadiyê kirin. Her hefte li ber deriyê zindanan çalakiyê dikin. Li Amedê malbat û xizmên girtiyan li hev kom bûn. Dayîkan got heya bi cîhanina daxwazên zarokên me em ê dev jî têkoşînê bernedin. Li Edenê jî dayîkan li hev kom bûn çalakgeran xwest tecît bi dawî bibe û rêber Apo Demil dest bi parêzer û malbatê re hevdîtinê bike. Li Batmanê jî heman çalakî hebû. Xizmên girtiyan ên ji Sêrtê jî tevî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de bank li herkesî hatkirin ku xwedî li girtiyan derbikevin. Li İzmirê jî malbatên girtiyan di çarçoveya çalakiyê de li hev kom bû û daxwaza azadiyê kirin. Girtiye kriza dil derbas kiribû dîsa şandin girtîgehê girtiyê nexweş ê heftû du salî Mehmet Emîn Cam ku li girtika tîpatiya Qubîn a Elihê tê ragirtin di 24 Gulanê de kriza dil derbas kir û rakirin nexweşxaneya herêmê ya Elihê. Cam duh ji pêşa çavderiya awarte hate derxistin û destûr hatdayîn ku bi parêzerên xwe re hevdîtinê bike. Lêbelê destûr nedan ku malbat pêre hevdîtinê bike. Hevserûka Şaxê Komeleya Mafê Mirovan îhadeya Sêrtê Mehmet Nûrî Ekincî da zanûn ku li nexweşxaneyê bi cam re hevdîtin kiriye û jê re gotiye ku çar damarên wî xitimîne. Emîn Cam piştî hevdîtina bu parêzerê xwe re dîsa şan girtîka tîpa têya Qubûniyê. Eren ji bo girtiyê di metirsiya korbûna wî heye serî li meclisê da parlamenter Serhat Eren rewşa girtiyê nexweş Kendal Barut ku çavê wî yê çepê nabîne çaviyê rastê jî li ber korbûnê xist rojeva Komîsyona Lêkolînkirina Mafê Mirovan a meclisê. Serhat Eren di daxwaznameya xwe de got Kendal Barut li girtîka Xarpêtê hejmar 2 tê girtin. Kendal Barut di 16 Gulana sala 2021 de li coltara navçeya Pasûreya Amedê bi birîndarî hate girtin lêhê jî nehatiye tedawî kirin û di hişreya yek kes de tê girtin. Li hemberî ku Kendal Barut gelek caran daxwazname ji rêveberiya girtîgehê re nivîsandine ji û xwestiye wî sevkî nexweşxanê bikin daxwazên wî hatiye paşguh kirin. Parlamenter Serhat Eren herî dawî got çavê Barut yê çepê bi temamî kor bûye çavê wî yê rastî jî heke neyê tedawî kirin wê kor bibe. Dewlet mecbûrek û mafê jiyanê û yê tenduristiya girtiyan bi cih bîne. Divê binpêkirînê di jî Barut bên lêkolîn kirin. Divê komîsyona bawayeke lezgin ji maqamên têkildar agahiyan bixwaze û divê Kendal Barut di zûtîrin demê de bibin nexweşxanê û werê derman kirin. Tecît piskireka hemû civakê ne teneya girtiyane hevserûka Tuat Fêdeya Amedê eylem bir tane dest şankek û zêdeyî 25 salin li İmralê tecdeke giran heye û 3 salin ji Tuagayî ji wan girtiyan nayê girtin. Eylem got tecît li her derî belav bûye. Girtiyên siyasî li dijî vê sîstema suç 27 mijdarê dest bi çalakiyê kirin. Ji çarê Nîsan û pê ve girtiyan çalakiya xwe derbas qonaxeke nû kirin. Em ji weke xizmên girtiyan ji bo bibin dengê zindanan em ê her roja duşeme li ber girtîgehê ve duruşmaya bibe denge azadiye çalakiyê bikin. Eylem bir tane diyar kir ku malbatên girtiyan çûne Enkare û li ser pirsgirêka tecît û hemû mafên girtiyan hevdîtî kirine. Di heman demê de li hin bajaran li ber avahiyên AKP jî çalakiyên dawî li tecîtê bîne kirin. Mixabin desthilatdarî AKP MHP guh çavên xwe girtine û di sûcan de ısrar dike. Daxuyanî ku mafên me yên demokratîk ji asteng dikin ev jî tecît e. Di her daxuyaniya çepemeniyê de em têne dorpêçkirin û tecît kirin. Banga me jî herkesî re ji parêzvanên Mafê Mirovan re ji rêxistinên civakê re ew ku li dijî tecîtê dengê xwe bilind bikin. Tecît piskirêka hemû civakê ne tenê yê girtiyan e. Em nikarin agahiyê ji zindanan werbigirin. Di demeke nêzde du girtiyan bi rengekê guman jiyana xwe ji destan. Têkildarî girtîgehan em bifikarin ji bo şikandina tecîta li girava İmralê ji bo bêhnbê ber civakê divê em bibin yek. Em li dijî sîstema li dijî mirovaniyê rabin bi hev re daxwaza aştiyê bikin. Aştiyê jî bi şikandina tecîtê pêkane.
Rojnavavan Serdar Karakoç li Hollandayê hate binçavkirin. Rojnavavan Serdar Karakoç ku ji salê nûtî ve di çepemenî azad de xebat dike. Ev 23 salin ji ber zext û zilma dewleta Tirk li Awropa dijî û xebatên xwe didomîne. Serdar Karakoç roja pênşemê ji aliyê polîsên Hollanda ve hate binçavkirin. Hat hînbû ku ev binçavkirin bi daxwaza dewleta Almanyayê pêk hatiye. Her wa Serdar Karakoç ve îro derdkeve dadgehê. Hêjayî gotine ku Serdar Karakoç sala 1990 nûnerê Rojnameya Özgür Gündemê ya İzmirê bû. Serdar Karakoç sala 1994 de dema avahiya Rojname Özgür ülke hat bombe barankirin ji yek ji kesên di avaniyê de bû. Nöbeta Adaletê ya Malbatê Şen Yaşar di roja sed û çardemîn de dewam dike. Di çardê Hezirana 2018 de hevjin û kurên Emîne Şen Yaşar ji aliyê Parastvan û xizmên parlamenterê berê AKP İbrahim Halil Yıldız ve li navçeya Riha pir saetên kuştin. Emîne Şen Yaşar ji bo darizandina kujeran û kurê wê yê girtî serbest bêbertan li Rihayê dest bi nöbeta Adaletê kir û niha jî li Ankarê li ber deriya Wezareta Adaletê çalakiya xwe didomîne. Emîne Şen Yaşar di çalakiya doh de got wê malbatek di nexweşxanê de kuştin û tune kirin hûn çi dixwazin. Li aliyê din çalakiya Sevîn Çakır ku kurê wê piştî hewdana derbiya 15 Tirma 2016 hate girtê jî di roja 35 de devam dike. Milisên HBDH li dijî fabrikeyeke polîsan çalakî kirin. Polîsên Zafer Aydın ên HBDH ragihandin ku wan di çarçoya seferberiya çalakiyên li dijî operasyonên siyasî û leşkeriyên li Tirkiye û Kurdistanê de fabrikeyeke polîsan kirine hedef. HBDH got li Mêrsîn Erdemliyê fabrikaya ku hate tespît kirin ya polîsane bu armanca milisên me. Şeva Hevdê Gulanê milisên Zafer Aydın bu molotofan çalakî kirin û ketin fabrikaya ya sereke bi temamî şewitî. Piştî çalakê milisên me bi rengeke serkeftî ve kişin qadên xwe. HBDH diyar kir ku her tiştê Sûdiyê de ekonomiya rejima AKP MHP ya faşîst qirker di hedefa wan de ya û ev hişyarî hate kirin. Hevkarên vê rejima faşîst û cihên ku tevkariyê li ekonomiya şer dikin di hedefe me dene û ew ne di ewlehiyê dene. Dewleta Tirka qirker faşîst çavkanên ekonomiya gel li çiyan bajaran û zindanan li dijî gerîla û şoreşkerên ku têkoşîna azadiyê dimeşînin bikartîne. Her tiştê ku jî ekonomiya vê dewletê faşîst qirker re bi feyda be wê ji aliyê tolhildanê milisên me ve rizgar nebe. Ciwanê binavê Yasîn Gürhan êbî salî li navçeya Şirnax Cizîrê Taxadîj le dijî û baweke guman jiyana xwe ji desta polîs û erkdarên tenduristiyê piştî çûnê cihê bû yerê gotin ciwan xwe kuştiye. Malbat û xizmên ciwan jî îta kirin ku ciwan xwe nekuştiye hatiye kuştin. Cenazeyê Gürhan ji bo otopsiyê rakirin morga nexweşxaneya Şirnaxê. Xwendekarê ku ji aliyê polîsên sivîl ve bi dizî hatibû binçavkirin hat girtin. Xwendekarê beşa bazarkirina dijîtalê ya zanîngeha 9 Eylülê Şehmuz Buran ji bo gerê di 24 Gulanê de ji Îzmirê çû Mêrdînê û agahî jê hatibû girtin. Paşê derket holê ku hatiye binçavkirin û hatiye girtin. Parêzer Velat Zeren piştî hevdîtina bi müvekkilê xwe Şehmuz Buran re got Şehmuz Buran roja pênşemê ji bo gerê ji Îzmirê çû Mêrdînê sibiha înê gihîştiye navçeya Qoserê û ji aliyê polîsên sivîl ve hatiye binçavkirin. Polîsan gefa kuştirên müvekkilê min xwarine û di wesayîtê de ew işkence kirine û radestê polîsên Mêrdînê kirine. Polîsên Mêrdînê ji müvekkilê min işkence kirine û jê re gotine em te bibin derveyî sînor û li serê te bixin. Godarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe lê belê em dixwazin nûçeyê xwe dubare bikin li Xarpêtê li bejaya navçeya Palo tevgera dagirkeriyê dest pê kir. Artêşa Tirka dagirker li Bakurê Kurdistanê li bû tevgera xwe ya askerî didomîne. Askerên dagirker li texma gundê Ekrekê ku bi ser navçeya Paloya dest bi êrişên qirkirinê kir. Duh piştî nîro gelek asker li bejaya gundê Ekrekê